Saziya dabînkirina civakî rastî kurtanîn seysid, hezar milyard Tumenî ya budcê hatiye. Peka gotina hesen sadîkî, seroke sendikaya pişkîsvetana civaka ketkarî û endame, heyeta birêveberî ya navenda malnişînkiriyên ketkarî ya bajarê Tehranê, Saziya dabînkirina civakî, heta daviya sala hezar û 404 rojî, 300,000 milyard tumen budcê kurtanîye. û heta lî egera vergirtina deyna erekirî ya 380 4,000 milyard tumena kabîneyên rejîme, dîsan 314,000 milyard tumen, budca ve kurte. Navbirî tevî huşdarî dana ve yekê daxawza dana dîraf bi avayê rasterast jî çavkaniyên baçvergirtine û hevkariya lî navbera damezraveyan kiriye, ku rêgirî jî hilveşîna vesiyê bekirin. Malnişînkirî nigerane ve rewşene, ku paremana çendin heyvî ya dîrafê şirketa, hatiye sazana hafiz, ku aliyê bîmekere dabînkirina civakîye neyedan. Malnişînkirî û karmendên din en hikûmî û şirketên pevemdîdar dê li ve rewşê tûşî keyranek mezin bibin. Kabîneyên rejîme heta niha çend caran deyn jî Saziya dabînkirina civakî vergirtine û ya dawiye 40 milyard dolar bû ku niha rejîmîn kar dike ku ev deyn jî ve Saziyê vergirtîbe. Bisedema gendeliya sistematik û diziya eşkere ya kabîneyên rejîme, ev Saziya êdî nikare hizmetguzariyên xwe bi tevavî cîbî bike û egera îflasa ve heye.